Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd Umer Bozan e. Umer Bozan heta niha sê pirtûkên helbestan derxistine. Pirtûka yekem ya di 2009 de bi navê Kêfxweşiya Giyanê Min. Pirtûka di dua 2012 de bi navê Şeva ku çirûskên stêran dijmêrin û pirtûka siya jî Koçberiya Vedengiyê ku di sala 2015 de derketine. Ev hersî pirtûkên helbestan bi zimanê erebî li Sûriyê derketine. Em ê îro serpêhatiya Omer Bozan û Têkiliya wî ya bi nivîskariyê re her her wisa jîna nîgariya wî jî em ê hewl bidin ku îro ji nêzîkayî em nas bikin. Tu bi xêrê hatî bernamê. Bi xêr Xwedê xêrê biriya bûnê riya te mamoste Helîm. Em bi destpêkê em silav dikin YPG û YPJ û şervanê Kurd hemû. Û dayikê şehîdan em pir silav dikin û xebatkarê Ronahî TV. Gelek spas û bi hêviya ku di qad di hemû qadan de bi ser kevin. Em ê ez ê pirsê xwe ji jînanîgariya te dest pê bikim û em ê hinekî vegerin ber bi Girê Spî di û ciyê gotişê tê. Ez bawer dikim gundek derdora Girê Spî wilo. Em hinekî ji nêzîkayî behsa Gundê Gotilêj dayik bûyî, devera Gotilêj dayik bûyî hinekî behsa wê bike dû re em ê bên. Ez ê pirsê xwe ji hinkî bi lez bikim ji ber ku tecrûba te hinekî berfireh e û ez jî gelek pirsê min hene. Kerem ke. Spas. Ez ji dayik bûm ji gundê Cirin, Cirinê Reş pê re dibêjin, rojavayî Girê Spî 20 kîlometr û rojhilatî Kobanî bi 40 kîlometr. Gundê me li ser çateriyayê yanî riyak darê Bozanê û riyak darê Girê Spî, riyak darê Kobanî. Fe di dî sisiya 1974 da ez dayik bûm. Ez bi xwe nixurî bav û dî xwe bim û nixurî malbatê me jî ez ew kirim. Fe min bavê kalkê min kor bû. Yanî bê çav bû, danze salî da kor bibû. Ez pir yanî di wî. Kalkê te ji aliyê bav de. Halî bav de erê. Kalkê me pir yanî xudanpez bû û xudan pere bû, xudan ew bû yanî şûneke xwe hebû. Fe di metê min yanî çar bûn. Yanî bi bêrî û dewar û pez û şivan û bêrîvan û yanî tiştê hane ku di balê min de hene zanî ku ew heta niha pîrkê min ku diçû zanî ku me ku kê bêrîvanî bikine kê ew bikine metê min ew xweyê hane ku li ser te'ta ku direşandin û dewar jî dihat werga de'laste û ew ewana ew xweya û bîrek li ber hebû. Av didan pê dewar ew dikirin. Fe ew tiştana heta niha hîn balê min narin. Fe cirin bi xwe zanî heta kevirekî reş e. Niha li cirin hê yanî ew kevira. Ser wî navî zanî wî kevirî cirin navê xwe biriye yanî. Te heta kengî li gund bû? Ez heta yanî ez sirf diçûm dihatim ez li gund pir nedimam yanî. Min xwendinê xwe li li Zirzûrî kirî bi bakurî cirin bi sê kîlometr û ez dûra çûme a Girê Spî min xwendî heta niha û bi wî rengî zanî ji to yanî me jiyana xwe derbas dikir yanî û yanî ew tiştê hene ku hene Yanî ber leşgerî û dû leşgerî tiştê min hene yanî ez ez kanim ji te re biaxifim. Em ê gav bi gav bêne. Te got heta niha te li Girê Spî te li wê derê xwend. Piştî wê? Piştî wê hawî ez çûme Helebê yanî min xwend dîsa bes min ez negihîştime min bekelorî nestand yanî. Ez heta min yanî ê heta niha min xwendî yanî. Tu malbatî hûn çûn Helebê ya tu tenê çû? Na na bi tenê ez çûm. Bav û dî me û miletî me di gund de bi tevayî dixwastin yanî xortê xwe dişandine ew e dişandine Heleb. Yani ne dişandine. Ji bo kar û şixul bû? Na na ne ji bo kar ji bo xwendinê zarokê xwe dişandine Heleb yanî ew dikir. Û te li Helebê heta bekalorya tu li wê derê sekinî? Ez na ez vegeriyam dûra, dûra çûme leşgerî ez vegeriyam. Bes yanî hana tiştê hana ku ew bû piştî leş yanî leşgirî da min min pir tişne ew kirin yanî ez çûm yanî piştî ku leşgirî vegeriyam ez hatim rewşa bavê min yanî cotyarî ye yanî û rewşê xwe pir xerab û bîrê avên gî miçiqîne û peme eşk dibin û ew dibin yanî min di vir de dest kanibû dest pê bikira bi kar. Kar bikira û min kanibû zanî gavin xweş bavêtana û îtîmadê xwe bida ser nefsê xwe zanî û ez bişixuliyam min dûra çûme Eyn Îsê taban di vir de. Berî wê ez xwazim pirsekê bikim berî em behsa bê te li Eyn Îsa jî çi kir. Li wê derê ji xwe kesê ku ev bûyerên vê dawiyê şopandin hemû navê Girê Spî bihîst û Me hemû dît bê çi li derdorê bû wilo bê ciyê wê jî çiqasî giring e yanî dive di van guhertinên ku çêbûn di li herêmê li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê. Gundê we yanî destpêkê hemû Kurd bûn ya na, piçûk bû ya mezin bû û der û dorên we hûn li ku bûn, Ereb li ku bûn, rewş wilo atmosfera wê derdora ku tê mezin bûyî çawa bû? Mamoste yanî Girê Spî ku nam ku dikê Girê Spî û herîma Girê Spî em kê bibêjin em kê serdeng bikin. Girê Spî gundê Ereb û Kurd di nav hev de dane. Gundek Kurd, gundek Ereb, gundek Kurd, gundek Ereb. Bes ino tiştek heye di vir de ino demografî hate guhêrtin. Yanî mes bînê gundî Hurriye ev tune bû yanî ji şîstî vir de va çêbû. Evana gîj hatin ji Reqqa de hatin, ji Memijê de hatin, ji hinek ji Tirkî de hatin bi çi rengî zanî yanî û sîber qiran kirine tmenê azar ew gundê malê Kurdê ye ne weqtaî bûn û sewra bînê tmenê azar ew sewra navî xwe ew jî navekî dinî Kurd hebû. Fe ev gundana niha ku dikê rojavayî Girê Spî tu bibêjî heta Kobanî gî Kurd in, gundê Kurdan in yanî. Mesela Tilfindir, Til Axdar gî kirine erebî ye yanî Til Axdar, Tilfindir, Yapse, Girê Sor wergat heta ku digî Kobanî gî Kurd in yanî. Yapse mabênê Yapsa û Tel Abyad 7 kîlometr mitgelta werga 7 kîlometr in yanî. Fe ew nêv hev didana. Em wexta ku em şagirt bûn di Tel Abyad de Kurd yanî dikanê xwe yê bazirganî hebûn û tê de pir bûn yanî. Yanî sedî dorê sedî 40 Kurd hebûn yanî. Bes destpêkê de Yani tiştek hebû yani no sirf yani mesela nate yani pir zor hebû li Kurdê Tel Abyad bi çi rengî no ew ewana ew nedikirin yani ew hewşê te dikirî ew te xanî ku te dikirî sernavî te qeyd nedibûn. Fe millet çi dikir millet tê de nikan bû tê de ez darim yekî xweyî Ereb dibînim Ez ser navî wê qeyd dikim hewşê xwe. Fe di vir de zanî ji to hîşt ku Kurd hindik bibin. Ez yanî xwî enî xwe û westabûna xwe ez herim bi ser navî yekî Ereb biyazî kim qeyd nedibûn yanî. Ne meqsem û ne hewş werga yanî. Belê ez bawer dikim em li vê derê bisekinin em hinekî Bi mesela jînanîgariya te re herin Eyn Îsa te got li wê derê li wê derê te çi kir piştî wê? A min çû ez çûme Eyn Îsa di 97 de min fotograf vekir di Eyn Îsa de. Fe yek ji istixbaratê ê dewletê hatine cem min got tu Kurd î? Min got ez ne Kurd im. Tu behsa kîjan sala dikî? Di 97 de. Belê. A, got tu Kurd î? Min got na ez ne Kurd im. Got çawa tiştê hana ku li ser te hene te ino tu Kurd î te? Min got ez jî ji te re her tiştî bi te dim ino ne Kurd im ez. Ev nifûsê min, ev defterê min eskerî, ev bîtaqê min întixabî, çi tişt ku hene ez Ereb im yanî tu çi tu tu dibî tu Kurd î te? Min va nihêrîn yanî wa anasirana ew kir û got Golehî xerîb e yanî te em çito tu ne kurdî te. Çûn careke din hatin. Got yaxî em ji te re ca dikin zanî. No bibêje ez kurd im. Min got ez ne Kurd im yanî niha Kurd di Sûrî de hene? Min got Kurd di got gotin ne ne Kurd Sûrî de. Min got teyib etkî çi tu ji min re tu dibî Kurd tu Kurdî? Fe di vir de zanî şto me da taban min zekayek li wana kir. Fe dawî got em ji te re ca dikin em destê te radibiştin em bes in û enî te radibiştin bes bibêje ez Kurd im nabe ku ez eway wana pirs û bersivê wan ez gî xerabe dikim. Ez wê meseleyê xweşik zanim yanî. Min re gotin bes bê em Kurd e û em alîkarî te bikin. Min got wellahî zanî ez jî bi Xwedê zanî ez jî ez nizam ez çi ji we re bibêjim yanî. Ku em bibên em Kurd in em xelas nabin. Ku em dibên em ne Kurd in em xelas nabin. Yanî tu bêjî em çi ne? Got tu Kurd î. Hûn tin hûn dibêjin Kurd tu tune ne. Û tu niha jî tu dibêjî tu Kurd î. Ê got wella va tişta ne dest min e yanî. Tiştê hane dikê va va pirsa tî ji wir pirskî te. Te ji min pirs nekî te yanî tu fe tu jî kirin û çûn yanî. Di wir de yanî min dîsa nefse şî yanî hewiş xanî te ser navî te tapî nedibûn qeyd nedibûn yanî te. Fe di vir de zanî dîsa yanî Eyn Îse dûre 5 kîlometr dûre xete ye. Yanî sînorî Tirkî ye. Ew dibêjin Girê Spî li ber li ber xete. Yanî herîmê sînorî ne û nizam çi. Bes 5 kîlometr dûre sînor û û qeyd nebin. Yanî çîrokek heye yanî ji min re xortekî hat ew kir got min hîro yekî xwe korecax dî ez kê hewşê xwe li ser navî wî qeyd dikim. Ê min got ma tu kor bî te. Got çima got bimire û ez ew ê ew ê min ji min re bimîne. Got pîr û kal in. Ê min got tî bi tî bi zarî birê wî re tî û zarî xwişkê wî re tî were sira gî tî rezîl bibî te. Fe di vir de yanî tiştine îşkaliyat çêdibûn te. Fe pir zorî hebû. Wê Kurd yanî Girê Spî de di di Eyn Îsa Eyn Îsa kalkê min digo Bozanê. Yanî Bozanê kaniya Bozanê nav lê kirin Eyn Îsa şêxekî tarîqetê hebû ser wî navî yanî kirine Eyn Îsa yanî te'rîb kirin yanî. Belê tu li wê derê çend sala may û kengî tu çû Reqa? Yanî ez ber zewacê min ez di du hezarî de min nîşan kir û 2001 ez zewiciyam. Min heta 2008 ez li ewê bûm, li Eyn Îsa bûm. Xîlalî di va çar sala de, pênc şeş sala de min xanina xwe reqê kirîn. Min çar sala min çê dikir. Û ez 2008 ku netelî kete dibistanê ez çûme Reqayê. Û ji 2008 hetanî tu derketî tu li Reqa Ez li Reqa bûm. Li vê derê min dixwest ez pirsa helbestê û têkiliya te ya bi helbestê re bikim û nivîsandinê. Vê çîrokê kengî li cem te dest pê kir? Mamoste ev tişta jî sidfê çêbû. Yanî min nizanbû ku ez çi yazî dikime. Bi tiştê hane ku ew ez di stûdyo de bûm. Yanî di 97 heta 2006 hefta min nizanbû ku ez çi yazî dikime. Min yazî dikir û li kopî dixist û li ber xwe dadanî li ser kompûter. Ew cem min kemekî pir pelk çêbûn. Bes ez nizam ez çi yazî dikime. Ev tiştê hane ku hîştim ku ez pir paşta bikevim û heta na sê dîwana min bes hebin. Min e pir riyazî kira. Yanî demek demek dirêj heye ku têkiliya te bi nivîsandinê re heye û li gor wê dema dirêj pirtûkê ku derketine heta niha hindik in. Mebesta te jê ev e ne wilo? Erê a min vaye ji te. Bes me tiştek bîr kir wexta ku ez li gund bûm di 1990 de ber eskerî de Leşgerî de komek hate avakirin ku navê xwe Koma Bahar bû. Bi bi alîkariya apê min ew jî rehmetî bû Ehmed Bozan Abu Ebdo ew jî ê Partî Yeketiya Demokrat Kurd li Sûrî bû. Seroketiya ew dike. Wayî ji me re alîkarî kir. Koma Bahar ava bû. Fe min dît ku ez di ne dîlanê de dibim. û ne di muzîkê de dibim. Fe min rabû çi kir no min got ez di şano de bim. Fe rabû min di xwe şano de min dî. Min rabû şano çêkirin, di ser Newrozê jî pêşkêş kirin Koma Bihar. Fe di vir de zanî alîkarî min bi Biyazî re di 1990 de pir baştir bû yanî. Ku ez çûme Eyn Îsa cewî stûdyo fotograf cewekî no dêlînê ku te û ez ne pir civakê jî hez dikim yanî dayîn standin ez dixwazim bixwînim û bi darî Feyrûz min sibê dikirêkê fe netîcê xwendinê min û û cewî stûdyo min radibû yazî dikir helbest yazî ez nizam ku ez helbesta yazî dikime Fe di vir de zanî şto 2006 de ez li cihekî rûniştî me ez û midî kursî me li ber hev dibû got got ez Hemdî Mûsilî serokê nivîskarê Reqê me. Fe me rabû me hevdira dahistand û min rabû helbest nexwe jê re gotin gote helbestvanî. Min got gotî siba nûma xwe da min ê ê Îttîhad Kutab Reqê ê Şaxa Reqê û ez çûme cem. Û me bi hevdî re berdewam ew tiştê ku min yazî kirî me jê ferh û ruhî derxist. Fe di vir de zanî inu hîşt wayî û ez darxistme ser yanî umsiya ne ji min re çêkirin de li cem xwe. Fe me li vir da û me berdewan kir 2009, 2012, 2015 û niha jî a çara ew jî Yanî ev mesela mesela nîvsandina helbestê ne ku hilbijartin bû yanî ne ixtiyar bû yanî wilo ji xwe bere hat yanî mesela çima ne çîrok, çima ne roman, çima ne nesir, pexşan, çima helbest yanî ti ti rola te di hilbijartina vê yekê de tune bû hema hewl wilo ji ber xwe ve derket û ew jî helbest bû te wiha berdewam kir bi vî awayî bû. Ne ji te re bêm sidfa ez nizam ku ez çi yazî dikime. Niha meselen di ne Hemdî Mûsilê bûya Ez ez dibêm min nizam bû. Ji ber çi yanî ne li pêş min ne li paş min kesek helbestvan tune bû, nivîskar tune bû. Xwendevanê zaningehê hebûn. Ev xwendinvanê zaningehê wana jî kesek nedibîstin yanî. Malbatê der û dorê jî kesî wilo dibêje şair yan jî nivîskar ya helbestvan tune bûn. Tune ne. Û ez ê ku jê re jî dixwînim nizanin yanî ku no çi di cem te hê. Fe Hemdî Mûsilî Camêr yanî ew jî sidfê dewrê xwe lîst. Ew zanibû ku eno çi li cem me hê. Fe wê çaxê da min dest pê kir eno ez zanim ku ez helbestvan im yanî. Ber wî hawî min nizanibû ku ez e. Bes eno tecrîbê min di şano de jî hebû. Min şano yanî heft heyş şano zanî me ji Koma Bahar re me pêşkêş kirin. Wek çi? Wek derhêner yan jî lîstikvan yan jî senaryo te nivîsand? Senaryo. Senaryo, senaryo û gî jî çûn yanî min min pê îhtîfaz pê nekir yanî. Erê. Ez ez dixwazim piçkî bi zû bigêm ser ser mesela Reqa û hatina Daiş û mana te li wê derê wek helbestvanekî Kurd û wiha. Ev çîroka hanê çawa dest pê kir? Yanî tu li Reqa bû dema ku DAIŞ ket wê wê derê di û destpêkê çi bi serê Kurdê wê derê hat, tu jî yek ji wan çilo tu karîbû bimîne li wê derê. Behsa vê meselê hinekî tu çawa ji me re behs bike? Mamoste yanî ev kom yanî Ew ê azad Artêşa Azad Artêşa Azad ketine Reqê di di çarî sisiya 2013 de ketine Reqê. Ber wî hawî pir teqandin û bombe û ew ketnêkê milet wê rojeke pir çetin bû yanî rojeke pir xerab bû. Milet bi hezara derket. Wê rewê bafirokê rejîm ser Reqayê neçûn yanî. Ji sibê de lê dixistin heta êvarê. Fe di vir de zanî ji to yanî em di vir de çûme gund ez. Yanî ew jî tecrübake me hebû di gund de. Ez çûme gund min dî xort pirin û milet gî vegeriyayî gund de û ê ji Helebê hatî û ê ji Girê Spî hatî û ê Kobanî hatî û merivê me gî to bûne. Ferabû min tecrûbak di vir de çêkir ziman zimanê kurdî me xwendin dan. Şagirtê me bûne hefteyî tecrûbe werga me dest pê kir ew kir. Piştî fetrakê ku hed weda ew bû em dîsa vegeriyan Iraqê. Fe di vir de zanî ev tecrûba pir muhim e zanî di Iraqê de yanî Reqê bihara xwe dî dorê çar meh pênc meh. Di azadî de û her roj jî bafirokên rejîm dihatin li milet dixistin. Yani heta wê çaxê DAIŞ tune bû. Na na DAIŞ tune bû. DAIŞ hebû bi navî Eniya Nusra hebû. Cebhet Nusra ev hebû. DAIŞ 2000 û dawî 2013 de çêbû. Ew ji hev di qetiyan yani ew bûn. Fe di vê tecrübê de no 80 rojnamevan çêbûn, cerîde çêbûn û pir baş bû keç û xort Murasilê Cezîrê Nasir Şedîd hate ceme got got Reqa bajarekî medenî ye. Me got çawa? Got em darine Helebê, em darine Şamê, darine me ti derba zanî bi vî rengî zanî keç û xortê reqê kurdê xwe bi erebê xwe bi fileyê xwe bi gî bi hevdir re alîkarî dikin ew ki. Got bajarekî medenî ye bi sedî bi sed ew kir. Pir jê hez kir ew kir. Fe di vir de zanî şito hêdî hêdî ev Cebhet Nusra xwe qewîn kir. Û hêdî hêdî seytere li ser bajêr gî kir, destpêkê bi alê xwe reş da daliqandin. Dûra bi rengekî rabû dextê li fesaîlê didê zanî rabin tevê bibin, mubayea bikin, ji tirsê ew in, zeyîf in. Fe dûra yanî ev tiştê hane ku qewim bû, Rabû milet bikujin, desta qut bikin, nigê mirova qut bikin, sêri jê bikin. Fe ev tiştana zanî gî hîdî hîdî ku çi bû. Ku DAIŞ ku ku ji hev diketin di 25 bîst û yanî tikê bêjî 25 deha 25 yanî tiştekî wanî bû ku ji hev diketin. Rabû ew ê xwe zêde bûn. DAIŞ çû ji Reqa derket, ew Nusra ji Reqa derket û DAIŞ ma di Reqa de. Li hev kirin ser vê yekê ya bi zorê ew derxistin? Na, ji bi zorê derketin, bi tirs derketin. Di vir de zanî Nusra ew DAIŞ rabû fesaîlê ku artêşa azad giya li hev dikir ji dijî DAIŞ. Ferabû DAIŞ kirine kêrê hesir kirin di mebne muhafaza de. Mebne muhafaza di sit şexs bû DAIŞ. Me got qediye yanî no DAIŞ wê eserê xwe nemînê. Em sibe de rabûn di meseleyê di îna dirêj kir. Em sibe 28 danzda 2013 Nigo DAIŞ seytere ser bajêr hemû kirî. Çawa çêbû? Ev jî tiştekî xerîb e yanî Ehrar Şam 16000 digotin. Ehfad Resûl digot 4000. Siwar Reqa digot 7000. Vana kî yanî tu be 5000 leşger û jî 200 mirov DAIŞ. Ev çi to bû? Heta niha ev luxz e yanî. Het şopa wan dan. Ehrar Şam hinek girtin li hindê Sigêro girtin DAIŞ. Gî şerjê kirin dorê di sid di sidî leşgerê Ehrar Şam. Nebirda. Fe ev jî tişt ne hene yanî ku bi rengekî tişt ne bûn heta niha em fehm nakin eno bi çi rengî dibin yanî. Bi çi rengî reqa DAIŞ bir. Bes di wir de nefsê wextê de eno DAIŞ jî ji dana kişiya. Ehrar Şam çû dana. Dana li Idlibê. Yani bînê ku guhertinek çi. Mumkin li hev kiribin. Tişte bêlî ye yanî ku tiştine li hev dikirine. Û wê demê de hemû tu li Reqa bû. A ez Reqê bûm ez. Vê yekê çi wilo Çi tesîr, çi bandor li te kir li wê derê? Yanî tu mala te li wir e, tu du sê pirtûkê te yî helbesta hene, tu kurd i. û ew bajar ket destê hêzek wek DAIŞ û lo. Mamoste di vir de piştî ku DAIŞ Reqa bir û bin hemêz kire bin hemêzê xwe yanî rabû ro roj em tiştne nibibînin. Yanî destpêkê de ev ê hane ku ew ê leşgerê hane ku di leşgerê azad çûn di malê wan de wana bigirin. Gî berê navê wan birine wê ku selehê xwe jî danîne diçû ji mala de digirtin û şerjê dikirin. Yanî kesek berra nedan. We bi wî rengî zanî nav gîl cem bûn. Fe di vir de rabûn qewanînê xwe yanî jina hecib bikin. Wê çavê xwe tenê wê bixewîne. Dukanê xwe tî bigirî çar wext nimê nîvro û esr û muxrib û fe vir de zanî no wê tiştek nemîne yanî di vî tiştî de ew dike. Yanî pir hebû yanî yek jê ez yanî tu bê avdase diçûme camî min dukaneke xwe vekiribû yanî dukanê înternet bû. Fe dihatin cem min diçûn yanî îtisalatê xwe dikirin. Bes tiştê hane xerîb û ez di karê xwe de no rokê ji ra ketîbet xensa ew jî yê jinayê min dî telefone sahil kirin. Yani telefone laziqî kirin. Ino dibêjin ji me re şaleyê hene bigirin em li vir fetisyan. Ji hevalê xwe wir re dibêjin. Jin in. Jin in e. Serî xwe girtîne û û kileşinkofê xwe li ser piştê ne. Ji me re şalê hene bigirin em li vir fetisiyan. Û werga zanî bi ken û bi misqere û bi bi ew. Fe di vir de zanî ino tiştine hene dibên ino ew rejîm têkliyê xwe bi hev de re hene DAIŞ û rejîm. Fe min ev tişta min bi çavê xwe dî yanî. Wî rengî zaniye ku ew dikir. Ê di diya. Yanî mero kare vê jî mesela rewşa Hesekê di girê bide ku ew Menbij ji destê DAIŞ çû li wê derê rejîmê li mesela li Kurda xist. Tiştekî wiha mirov dikare bi hev girê bide. Ev bi xwe zanî yanî yanî tiştê hane ku merî kanibe bi hevda girê de no ev nîzama her tişt yanî kanê bike. Yanî nizamekî kaatê xwe gîşewitiyane. Nizamekî tiştê xwe neman yanî. Û yanî ne kevir hîşt û ne însan hîşt û ne kesek hîşt yanî. Yanî ku çi bikê kanê bikê yanî. Ew ti mebde el cem tune ne. Bes tiştê hane ku yanî bafirokê nizam diha rejîm dihatin. Yanî miletê Reqê digot çi? Digot em herin xwe li cem meqeratê DAIŞ em veşêrin. Wê baştir bibe ku em bira me bafirok dihat. Yani li DAIŞ nedixist li xelkê dixistin. Are yani di yani Nusra jî nedixist yani 2013 da di meqerê di Nusra alê xwe her haliyekî 20 mîtro ne. Û serkirî Nusra li li meqer nexist dibistanê çû dibistanê daxist ma şagirt û mamoste hatine kuştin. Û û alê da Nusra her haliyekî da çar halî xanî hanî ku tê da bînayê tê da 16 20 mîtro ne. Hat di di ewê de lêxistin. Ji wê tiştê ku li ber çavê te bû ku ew jinên ku ê DAIŞ ku telefonî sahil dikirin yan jî laziqiyê dikirin yanî şîroveya te jê re niha piştî derbasbûna vê demê çi yî yanî tu dibêje ev çi mesele bû? A ev çîrok ne tişt ne yanî xortekî rokê ji min re got got em ji ewê dihatin Şamê dihatin got got hinek Dibat êl nîzam ev çîrokê wanî reqê de dihatine gotin li ser milê wana bûn got çûne mebne el muhafiz di reqê de. Yek ji ewa berberekê di di kolana Mansûr de li reqê di berber kurtê qapî vedikê û di rivê paş de vedikerê. Bav riya dicêre dibê kurê min dibîne dibê kurê min tu çira tu riviyayî te? Dibê ez riviyam kurê xwe jî ji munşeqe ji leşgerî rejîm. Ino li ser kursî malimê min mamoste dabitê min li cem te bû. Rî xwe çêdikirin ew çê ji DAIŞ'î ye. Yani ev çîrokê wanî di reqê de pir hatine gotin yani te tişt ne ew kirin. Fe tecrüba ke em bên ser rewşa te li wê derê. Yani wextê ku ev ev rewşa hanê çêbû û mesela ev têkiliya te ya bi Bi helbestê re, bi te çi kir, tu jî fikirî got riyekê bibînî ji bo ku ji wê derê derkevî yan jî yan jî tu tiştek wilo taybet bi nisbet ji te re jî bi wan re çêbû mesela tu bûyerê ku wilo hatibin serê te ji ber têkiliya te bi nivîsandinê re yan ji ber pirtûkên te ya tiştekî wiha bi te re qewimî? Ew bi xwe zanî tiştê hana ku di vir de zanî ku ew bû. Yanî tu di reqê de tikê ya bodle bibî derê ku DAIŞ tê de hebin ya tikê nexweşî nefsî kevî ya tikê bi cewra herî. Ev tişta zanî hîşt ku yanî û bafirokê rejîmê ku her tê bajêr bomba dike û li DAIŞ naxe, li meqeratê DAIŞ naxe, tê li kê dixe, li sivîla dixe. Ev tişta, ev cewaz zanî hîstîriyakî me re çi dike. Yanî ê min bi xwe zanî, yanî di hevalekî min, yanî ê min bi xwe min re feqdan Zakî re çêbû, nema ez na ez zanim ku ez çi bikim yanî. Feqdan Zakîrê min ez yanî Ez ji ji dukana xwe derketim ê nêt min qapi kilîd kir, du qapî hene ê hewşê û ê ê xaniyê û ez derketim ber nimê muxrib bi rib saetekî. Fe ji cîranê min ji min pirs kir got ku de tu darî te? Min got ez kê herime keskayî zarê re bikirime. Bes mişkile zanî ku eno ez carekê Ez di hemamê de me, min dî ez bi xwe hesiyam. Ez çito gihîştime mala ez nizanim yanî bi çi rengî bi çi tonî ez ew bûm. Fe bafirokê ku hat li haretê xist ez wê çaxê bi xwe hesiyam. Bes ez nizam kê qapı ji min re vekir, ez çito gihîştime mala xwe ez nizanim yanî. Ez derketim piştî rib saetekê yanî ji mal derketim min dî dinê bî erdê elesatê yanî şirîtê kehrebê li hev dikevine dengî îsafê dûman û milet tu dibêjî no cewekî sînemayê yanî tu bo qenakî ku no va ev tiştekî waqeî yanî. Min carekî nêrî min dî li jor got mamosteyê zimanê erebî Masûm Ebdirehman îsanekî yanî miletî reqê û ê ku ku nas dikin ino Masûm ez dibêm ino te jî nas dikir Masûm qala te dikir yanî wexte ku tu dizane geha ca Heleb dabûy nizam ku tu nas dikî Masûm Ebdirehman fe di mala wî de di sarûx lêxistine bafirokî. Fe ez rabûme jor min ez tiştekî yanî bi rengekî pir heta gihîştime çongê min ketine min yanî. Em çûn me zarokê xwe tiştek nebûne li jêr bûn ez hatim min dî ka Masûm got Masûm li jor e. Em çûn bi edewatê bi destî xwe û ewê xwe Masûm bin derxist bin rukamê û ewê eno çî çû dilavaniya Xwedê. Masûm vî rengî yanî çû melak bû yanî giya digot melak yanî Fe di vir de zanî şto ez hîn xwe naheyen nizam bi çi rengî min qapî dukanê xwe min girt Min têlefûne dukanê kir zanî xwişkê min jî têlefûn ez çûme malê xwişkê xwe têlefûn kir yek derdikevê ez têlefûn dikim elo yek derdikevê fe ez çûm eno dukanê min vekiriye min dukan teyarê ku piştî Masûm rehmetî xist çîr di sarûx li wir jî xistine li hindê mehelê min bes qapi vekirî bû ez di wir de Min zakîrê min çi ye? Nemaye. Ez wextê ku derketim, ez dîsa vegeriya me min qapî xwe vekirî û ez hatime male. Yanî mamoste cewekî hêstêriya bi çi rengî? Yanî mesela rokê em di şarê di di kolanê Til Ebyad de ê dimeşine. Gokê yekî ji jor tabiqî pêncakê bav neerde ye. Ew milet gî to bû çi kirî? Govaya pêxember wextekî ew kirî ê ku peya bi peyera ku tableşe hevdi dibin ji ser çiya de pêxember çet kir. Evana kê jor de çekin. Me peya emrî xwe pênce sal e. Ew werga avit erdê. Ne mir jî ya ku bimra bi kursî da girê dabûn. Werga nigî xwe lêxistin hate erdê. Bi kêvir bi kevira kuştin. Di di wir da Ev hemû li ber çavê we û ber çavê me. Milet gî dibînê ew dike. Li hindê ciyakî din ku derê ku kê ev karê wanî bikine miletî hane cada kolana qut dikin werin novaya wacibekî şer'î wacibekî dînî bikin. Ez min çû rokê min jî jinek kir. Top kirin, kê li bavê ne kevir, ew kevirê makînak otomobîlek ji kevirê sewan ê ferêt anîn. Te çû kevir avêt? A kê bavî te bes min çi kir min wanî avêt. Yanî ne ku li bes sino ji ew ê îşê xwe ji te neyê. Îşê xwe ne wê kê bikî yanî tevî wacib. Fe tiştekî pir fezîa mamoste. Te jinek girê dane zanî bi di bi ewê de bi girê dane û werga te bike vira te bavêkî te. Te manzarekî tiştekî yanî tesewir nabe yanî. Biryara ku derketina ji wê derê û te çawa da çawa çêbû min bi xwe hinek hinek dîmen jî hebûn ev pirtûka te ya a Rehîl Seda yan jî koçberiya vedengiyê di nav avê de hinek dîmen hebûn ew bi rê de te pirtûkê xwe jî bi xwe re anîbûn ev hinekî çîroka derketinê ew biryara hanê çawa çêbû hetanî got ji wê derê derket. Ew di reqê de yanî min min dî îdna xwedîbûn di reqê de nema Kurd xaseten Kurd ino nema îdna kanibê xwedî bibe. Kurdê ku bixwesta derkeve di wan wê dema ku tu li wê derê dikarîbû derkeve? Karibûn derketana. Derdiketin. Û tevûlo jî hinek man yan na? Ew yanî milet neçar e, milet xizan e, miletkê ku de here yanî. Malê xwe nikanê biterkînê. Î ku malê xwe terkînê DAIŞ tên dikevine malê weyî. Yanî tu nikanî tu kê bi çi rengî tu malê xwe biterkînî ew xwîyanî te û te'bê sala westabûna şev û ra tu ji kê re biterkînî tu yanî malê xwe. Tin fe milet werga zanî dima yanî tê de. Fe di vir de zanî ji to min rabû xortekî li Orfa bû ji min re Ereb bû. Ber di meha ku ez derkevim nesîha da min. Got mamoste tu Kurd î û tu helbestvanî te. Du tohmete hene li cem DAIŞ. Ez te nesih nakim ku ino tu li Reqayê bimînî te. Fe di vir de ku wexta ku ji min re got û bi rengekî eweya jî derketiye got tiştê xwe gî bike bi hîdî hîdî bike. Min guh neda yekê yanî no bavî xwe pê mehesîne, dî xwe pê mehesîne, miletî xwe pê mehesîne, kesî pê mehesîne, hevalê xwe pê me karî xwe gî bike, tu qandî kanî tu xanî xwe bifiroşe, tiştê xwe gî safî bike û derkeve te. Bi rengî min guh neda yekê. Fetrak çû dîsa go min jî xwe hazirî xwe kiribû û min nekiribû. Fe rabû ji min re got yanî ez kê derkevim hindirî min da hê ku ez derkevim. Bes ez cem min halet wîlade heye. Fe rabû ez pir teexîr bûm. Fe beyar tixtora got ku wê di 25 12 2014 wê bibe. Zarokê te yê sisiya ye. Ê sisiya ye. Goyê 2000 û çû bayar di deh di danzdeh yeka 2015 de bû. Ew kir. Ferabû vî xortî esir telefona min kir. Ta piştî çi piştî beyar ku bû bi bi 18 ro. Ferabû min ew kir û got te ra zanî got saet mane got lazim e derkevî. Te çito zanî te got ez ji te re dibêjim derkeve ji te re pir baştir e. Ew li ku derê bû? Ew ya li ew ji ew li Urfayê. Bes yanî ketî ber qeytê min e. Bes ku kî xwe jî di hindir wan de hê kesî xwe di hindir de hê yanî zanin. Got navê te tê qalkirin. Ku wexta werga got hiş min da neman. Fe min rabû hêdî hêdî ew kir zarokê xwe re ew kir û min makîne girt û ew kir û û ez saet di du şevê ez derketim yekî şibatê sibatê li ser cisrî reqî kevin ji min pirs kirin got kê ku de herî min got ez kê herim Tirkî kar bikim bişixulim ew kir ew hacizê Daîş فگو عربي گوت گو اتذهبون من بلاد الكفر الى بلاد المسلمين او من بلاد المسلمين الى بلاد وهي عكس گوت اه دلي خو گوت کو بچ تذهبون من بلاد ال فاز بريفا براستي يعني از پر يعني جمن نتاليه 14 ساليه حماده جمن 12 ساليه بيار 18 روشكيه Yanî werga dêkê beyar kirî hemêzê xwe û ewê xwe û taban burda gîr ne telî dîsa ewê reş kirî xwe yanî xwe hecib kirî yanî. Bes eno tiştê xerîb mam eno Hemade bi rê ve digiriya. Yanî di vir de zanî merî yanî pir poşmam dibe zanî ku no merî ku balê xwe tînê bi rastî merî yanî ev zariya ji bo çi digiriye? Û em jî nikan deng lê bikin, yanî em dem ku em deng lê bikin kê hîn zêde wê bigiriye. Girî xwe neterkand yanî. Fe em yekî sibatê em gîştine Efrînê mala apê min li wir e. Em çûne cem wana. Bi rastî yanî tiştê hane di Efrînê de Efrînê ew rengekî din ez îdina Sê meha di Efrînê de mam. Û piştî sê meha tu derketî Tirkiyê yan? Erê bes tiştê hane tecrüba di Efrînê de. Efrînê riya ku ez gihîştimê kê mamoste, xortê ku ez nas dikirim, yanî min fêha Nîdal Xilo dostê me ew kir. Min re dibê tu ne Omerî. Çima dibê tu însanekî derwîşî. Ev te. Hingî yanî tu hatibû guhertin ji hêla. Guhertin bi halê axaftin û şor û dayîn standin û rengî me re şiklî me re yanî ew kirî. Divê tu ne Omerî te ew kirî. Bes tiştê hane ku min di Efrînê de ew kir çûme cim şebabê xortê çandê. Efrînê riya Ni sifteh da derî xwe ji min re vekir. Ino tu dibêjî ino ez sed salî ez min xortlixiya xwe min zarlixoya xwe min min di Efrînê de min derbas kirî. Hes. Belê em piçkî bilezîn ji ber çend deqê me yî dawiyê ne û ev mesela pirsa ku min kir li ser mesela te pirtûkê xwe jî te bi xwe re biribûn yan Ew pirtûk ji ku hatin ew ê di nav avê de û ew li ku wilo bû? Ev ev di pirtûka di Dar el Erab de ew bû, çapxana Erab li Helbûnî li Şamê. Belê, 2015. Erê vaya gihîştine min jê nisxe. Ê din gîl li Reqê man, DAIŞ ketine malê min. Ew çi sûretê me hebûn, çi kitabê me hebûn, werga gî çekirine derva û cîrana hatin gî şewitandin yanî me tiştek bi xwe re nikame. Ferabû rehî li seda min re mabû yanî ew jî ne reqa bû yanî. Ez nikam bi rêva yanî hewaciz hene tiştine hene ez nikam bi xwe re rakim yanî ev kufr e yanî vaya serjêkirin tê de heye û te dî ku bi rengî ku em derketin ji reqayê yanî Yê bi çi rengî yanî em naxwazin ku tim mulaheza li me çê bibin yanî. Fe rabû ez derketim di panzdehî hefta de 2015 zarokê min hîn li Efrînê ne. Fe min rabû sê nisxa bi xwe re anîn. Ew jî em kê bifetisyana di bela me de ew bû. Fe ji Ezmîr hatine Yunanê di Behr Îca de. Belemê me qul bû yanî. Fe rabû me çi çintê me hene çi me gî çekirin. Min rabû ev vana min got xorta re got min îhana belemê de min got ez nikom vana çekim. Ev vana ez wan kê bi hev diran ya me jiyan bibin ya ew bikin. Fe min kirine hindir ewê xwe, sepetê xwe. Û ez gihîştime ewê cezîreke Yûnanî min rabû teswîr kir bes xîlafê xwe ser rabû te dîkano ku şil bû çi rengî yanî ka bû. Bê ew xîlaf belkî têde jî di ortê de jî yanî. Belê ji ber wilo jî ev. Ah ew werk ew werk. Spasiyet. Belê. Çiqasê te çêbû got tu gihiştî Ewropa? Ez salek bûme. Salek. Evet salek. Baş e yanî li vê derê jî em neçar in ku em bisekinin ji ber ku dema me qediya. Wek min texmîn dikir min pirsê xwe hemû nekirin. Bera bimînin carin din. Gelek spas ji bo hatina te ya bernamê. Û tu bi xêr hatî em kêfxweş im jî ku tu zarokê xwe malbata xwe bi selametî gihiştin. Gelek spas ji bo hatina te ya bernamê û ji bo axaftina te. Spas ji we û ji xebatkarê Ronahî TV û spas ji we re. Spas ji bo jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bîn bi xêr û xweşiyê de bi xatirê we.